Kanî Dêrşew, ka Herekol, ka Kepir, ka Zozanên Bavê Têlî, ka Kêbir? Dibêjin ku Burca Belek hilweşî, text û bextê Botiyan de ka geşî? Seyrangeha Banûa Zîn ma çi bû? Naxuyen qet xişr û xemlên wê li ku? Ka westanî, ka qesara, ka kanî, kanîn zozan, cihên bilind, kebanî. Ewan jî bi kanî beko, ka nêreng, kanîn ew bezm, kanî bade, kanî beng. Basiret ku, neqşibendî, terîqet, ka şêxên me, kanî rêzik şerîet. Kanî seqlan, seqnefîs, ku, nêrgizî, gul û rihan zeriyane tev rizî. Ka ezîzan, şêx û seyda û axa, kanîn ew qesir, tev bilind û tev ava. Kanî sitî, kanî jin mîr û cêrî, kanîn ew rim, ka hiwêzî, şeşperî. Mîr Mihemeyê Nêçîrvan kanî ku, çeper li ku, kovî, hevor, nêrî, ku. Ka gêrawî, gera xanî gejgering, ka şalên me Bekirbegî xweş devling. Kanî mîrek, ka mifirdî, kanî beng, kanî lolo, lêlê li ku, kanî deng. Kanîn çeper, bestî li ku, ka celab, nêrekew ku, bêjn û dengên qeb û qab. Ka banê me yê ezîzan kanî war, kepirê de ne kozik in ne jî dar. Bor mirîşkan tanik bîye kete ba, ez botî me, diştexilim her bi pa. Pa ez bêjim, pa dizanim çi bêjim, pa bi Xwedê wek nexweş im û gêj im. Kanî dîwan, ne diyar e xafa mîr, ka çîrokbêj, dengbêj li ku, kanî pîr? Tatar li ku, axayê sor û ew reng, tenbûr û ney, kemençe û zirnedeng. Kanî dawet, qelîsêl û medfûnî, tirşik, parêv, arok, mehîr, hêkrûnî. Kanî civat, fîl û şetrenc, ka zindan, gotê demir, şahê mexrib, mîralan. Dotmîr li ku, ka mîr şeref, Mîrêzdîn, Kanî Bavê Sitiyazîn, Mîrzengîn, Beg û Axa, Kanî Tovrind, Kanî Dot, ne mîr mane, ne mîrîtî, ne jî cot. Ne gurgêl e, ne finik e, ne cizîr, ne rîsipî, ne kefxwê ye, ne kizîr. Ne buhar e, ne havîna Mîr Şeref, zivistan e, 12 hêv tev ber û berf. Ne dêmîr in, ne şahînet, ne hevşîn, kanî Mîr Şem, kanî Tajdîn û Gurgîn. Kanî ew bext, kanî bextî, ka koçer, Sadon li ku ew serekê şevînger? Kanî mêrxas, ka xulam û mifirdî, ka li ku man ew gernasên nedîtî? Ka zirtxane, gurz û cidî, kanî hesp, xencer û rim, kanî şûrên rast û çep? Pira bafit belê ev e, kevan e, Kevin bûne, ne tirî ne, soran e. Ji delavê qitikan ve nayê deng, kew û kevok di şînê de neman çeng. Şeylo bûne kaniyên me ka rejû, maziyan de ne pel mane, ne gezû. Kanî Xanî, Feqhê Teyran û Mela, ê Cizerî ne jî Batê kes nema. Şax li ku ma, ka berwarî, ka dêrgul, tu tişt nema, vemirîne deng û gul. Kanî Xêrkan, Harûnan û Jêliyan, şûvî li ku, welat kelhok û goyan. Batuyan ku welat kilîs spêrtî ne Soran in, ne Mûsereş, Silopî. Kiçan, Teyan, Dudêran, ku, Kamîran, Hacîbêra, Kanî Şernex, Garisan. Ne Hesinî, ne Elîkî, ne Memî, Erûh li ku, ne Aliyan, Gergerî. Ji Garisan ne koçer in, ne dêman, Kanî Zêwkî, Welatkêver, Ebasan. Dawûdiyan, Omerkan jî ka keran? Ma ker bûne, tu deng nayê ji tu wan. Kanî Xaltan, Bira Zerdeşt, Hewêrî, şûrkêşên me, filehên me hevêrkî. Ka şikefta Mîr Mihemed, ka perî, kanî dasnî, kanî keçên sûrperî. Kanî Şingar, ka xalên me Êzîdî, belav bûne, bêrêzik in, bêserî. Dêra Reben weke berê vala ye, hejale jî diyar niye, raza ye. Mifiryan ku kanî lavij, lajebêj, dîrokevan, şûr û mirtal û destrêj. Ne eşîr in, ne bajarî, ne filah, birc û kelat, ne segman in, ne şergeh. Kevnar neman û nayên pê tun û jen, tarî her der ne kulek in, ne roj in. Di tanzê de ne feqih in, ne mela, medresa sor xerabe ye ji nû va. Kela ewrex her bi baye kela kevn, tê de îro pîrhevok in û çend tevn. Kanî Şêxim Evdirehman Garisî, ew jî kuştin, sorgula me çilmisî. Herê lawo tev de çûne, nîn in, nîn, destê me de ne hesp mane, ne jî zîn. Kurdistanê tu abadîn her heyî, îro, siba û her gav jî dê hebî.